Belê ji aliyekî din ve bernameya civîna NATOyê ku wê 7 û 8ê mehê li Tirkiyê pêk were eşkere bû. Di bernameyê de hat eşkerekirin ku wê Trump bi Zelenski û Ehmed Şer'e re bicive. Di 7, 8ê Tîrmehê de 36emîn lûtkeya serokên dewlet û hikûmetên NATOyê dê li Enqereyê were lidarxistin. Yek ji girîngtirîn sernavên lûtkeyê zêdekirina lêçûnên parastinê yên welatên endam in. Lê gotûbêj tenê bi vê re sînordar nabin. Di çarçoveya nêzîkatiya stratejiya nû de ku vê dawiyê di nava NATOyê de derketiye pêş û bi awayeke ne fermî tê binavkirin, wê rola lihevkirina li derveyî têgihiştina ewlehiyê li ser bingeha Ewropayê were gotûbêjkirin û rola wê li Deryaya Reş, Rojhilata Navîn û Kafkasyayê were xurtkirin. Şerê Rûsyayê yê li dijî Ukraynayê, hevsengiya ewlehiyê ya li Deryaya Reş, nearamiya li Rojhilata Navîn, zêdekirina şiyana hilberandina hevpar a di pîşesaziya parastinê de û girtina berpirsyariyên leşkerî yên zêdetir ji aliyê welatên Ewropayê ve di nava NATOyê de di nav maddeyên bingehîn ên rojevê de cih digirin. Her wiha di rojeva Trump de şara jî heye. Li gorî bernameya ku Koşka Spî ragihandiye, Trump wê 7ê Tîrmehê piştî nîvro were Enqereyê. 8ê Tîrmehê daxuyaniyên serokên dewlet û hikûmetên endam wê hebin. Piştre Erdogan û Sekreterê Giştî yê NATOyê Rutte wê serokan pêşwazî bikin û yek bi yek pîroz bikin. Piştî merasîmê jî wêneya malbatê dê were kişandin. Beşa herî balkêş a bernameyê hevdîtinên dualî ne. Tê plankirin ku Trump ji bilî Erdogan tenê bi du serokan re hevdîtinan bike. Yek ji wan serokê Ukraynayê Vladimir Zelenski ye ku piştî şerê Rûsyayê yê 2022an bûye beşdarê birêkûpêk ê lûtkeyên NATOyê. Hevdîtina din jî dê bi serokê hikûmeta veguhêz a Sûriyê Ehmed Şera re be ku ne endamê NATOyê ye. Trump piştî hevdîtinên dualî wê civîneke çapemeniyê li dar bixe, lûtkeyê binirxîne û ji Enqereyê vegere Washingtonê. Tê payîn di dawiya lûtkeya Enqereyê de daxuyaniya hevpar were weşandin û ev daxuyanî nexşerêya stratejiya ewlehiyê ya NATOyê ya di serdema nû de û berpirsiyariya Ewropayê ya di warê parastinê de diyar bike.